اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. خوشک و برایên hêja، slavê Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn xêr û xweşiyê de bin. Hûn bi xêr hatin dersekî nû ji dersên eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî û em di dersa xwe yî pazdeha de ne. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa sîfatên Xwedê Teala kir, bi dawî anî ku behsa hin taybetiyên Xwedê Teala kir. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa sîfatên Xwedê Teala kir û taybetiyên wî û xisûsiyatên wî, berê xwe da îbade, em wek însan, em wek beşer. Ku ji me re behsa nuqtekî gelekî girîng dike di mewdûê eqîdê de, di mewdûê behweriyê de. Di wir de Seydayê Ehmedê Xanî dibêje, Ne mezûr e cahil ku aqil bitin, ji xaliqê xwe, ji xaliq bi cehla xwe xafil bitin. Mirovê nezan delîlan durist, dibêjin bi teqlîdê îman durist. Di wextê ezabê Xwedê kit nizûl, li ser kafiran nîne îman qebûl. Ji bo asiyan nîne tewba rucû, ji wextê ku roj tê ji mexrib tulû. Ev hinek taybetiyên ku Seydayê Ehmedê Xanî behs dike ku girêdayî ye bi me însana ve, girêdayî ye bi îbade ve, girêdayî ye bi mexlûqên Xwedê Teala ku xelîfî wî ye li ser rûyê vê erda hane. Seydayê Ehmedê Xanî dibêje, Ne mezûr e, uzrî wî na nîne, ne xudanê gazinekê ye nikarê xwe xilas bike, ne mezûr e cahil ku aqil bitin, ji cehla xwe bi ji xa ji xa ji xaliq bi cehla xwe xafil bitin. Însan wextê ku cahil be, îmkan û îdrakat û melûmatî wî na nebin, ne mezûr e ku di heqîqeta Xwedê Teala de, di hebûna Xwedê Teala de, di wicûda Xwedê Teala de xafil bibe. Evna jî yek ji wan mesaîlên gelekî ku guftugo ser hatiye kirin, nîqaşekî gelekî mezin jî di nav cemaetên misilmanan de, heta ehl-i sunnet û cemaetê di nav xwe de jî cihê nîqaşê ye. Ku gelo însanekî ku wehî jê re nehatibe, mucerred ku aqil be, jê tê xwestin îmana bi hebûna Xwedê Teala? Ev nuqta ku ehlê sunnet û cemaet nîqaş kirin di nav xwe de û heta fîreqên dî jî ji bilî ehlê sunnet û cemaetê de di nav xwe de nîqaş kirine. Ku însanekî ku pêxember jê re neçûbin, wehî jê re neçûbê, rîsale negihabiyê de, îslam negihabiyê de, gelo ev însanê hana jê tê xwestin mutalebe ku behweriya wî hebê bi hebûna Xwedê Teala? Di ilmê eqaîdê de tê naskirin bi me'rîfetîllah. Gelo însanekî ku bi vî rengê habê jê tê xwestin ku Xwedê Teala nas bike? Di heta di hindir wê mezhebê Ehl-i Sunne wel Cemae wek ku hûn dizanin ku sê fireqê xwe hene, di hindir wê wa de jî cihê xîlafê ye. Mezhebê Maturîdîye ku ew jî mezhebeke ji mezahibê Ehlê Sunnet û Cemaetê ku didê xuyakirin ku naskirina Xwedê Teala bi aqil e berî ku şer'e werê. Yanî berî ku wehî nazil bibe ji însan tê xwestin ku Xwedayê xwe nas bike madam Xwedanê aqil e. Yanî eger Xwedê Teala pêxemberekî jî neşiyênê, dibê ji însana tê xwestin, ji xelkê tê xwestin ku Xwedayê xwe nas bikin madam Xwedanê aqil in. Ew mesela îbadat e, mesela çawa îbadeta Xwedayê xwe bikin, ha dibê aha ew na girêdaye bi pêxembera ve, ha ew na girêdaye bi rîsaletê ve. Lê destpêka wê naskirina Xwedê Teala ku ji vî kewnê ha re xaliqek heye, ji vî kewnê ha re sani'ek heye, ji vî kewnê ha re Xwedak heye, dibê madam însan Xwedê Xwedanê aqil e, ne muhtacî ku pêxemberek were jê re bêjê Xwedê heye. Ne muhtacê ku rîsaletek jê re dakevê, şer'ek jê re dakevê heta ku jê re bidê naskirin ka sani' heye, ka Xweda heye, ka xaliq heye. Madam Xwedanê aqil e, di riya wî aqilê ha de mukellef e ku xaliqê xwe nas bike. Ji ber vê yekê jî wacibê yekem li cem mezhebê Maturîdî ya li ser însan ku tefekkur bike û di riya nezerê de, di riya tefekkurê de gerek îstidlalê bike, jê re bibe burhan û delîl di riya aqilê wî de ku ev kewnê hana xaliqek jê re heye û ku pêxember jî jê re neçin û îman neyêne di riya wî aqilê ha de, dibe evna gunehkar e, evna wê ê muhasebekirin, evna wê ê muaqibkirin. Lê mezhebê Ehl-i Sunne wel Cemaet Eş'erîye û Ehlê Hedîthê û ewa ku Seydayê Ehmedê Xanî didê diyarkirin ku î'tirafa însan bi hebûna Xweda ne bi aqil e, di fitreta însan de heye. Yanî di şifra însanî ya yekem de, di fitreta wî de î'tirafa bi hebûna Xwedê Teala heye. Û ew fitreta ha xwar naçe ille go sarifek, go mani'ek, go perdek bikeve navbeyna wî û wê fitreta ha de. Delîlê wê jî ew e hedîsa Pêxember eleyhi selatu weselam demê ku ji me re dê diyarkirin dibêjî Kullu mewlûdin yûledu alel fitre Her zarokek ji dê û bavê xwe re çê dibe hê zarok hê emrî wî na saetek dibe ev însanê hana li ser fitratê. Fitrat ew e yanî ser wî bingeha esas ewa ku Xwedê Teala ew xuliqandiye ser wê ser wê şifra paqij. Ha ew şifra paqij î'tirafê dike bi hebûna Xwedê Teala. Ille go sarifek werê, perdek werê go wî însanê hana berî wî na biguherê. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatu weselam berdewam dike di hedîthê de ji me re dibêjê, dibê kullu mewlûdin yûledu alel fitre fe ebewahu yuhewwidanihi ew yunassiranihi ew yumeccisanih. Her însanek ji dê û bavê xwe re çêdibe li ser wê fitreta esas, ewa ku bi wê fitreta xwe bê mesela aqil, î'tîrafê dike bi hebûna Xwedê Teala, bi wicûda Xwedê Teala, lê bîeta ku li derdora wî ye, malbata ku derdora wî ye, he ew in dibê ku wî berî wîna biguherin ji wê îmana hana. Ji wek ku çawa Pêxember aleyhî selatû weselam dê diyarkirin ku dê û bav dora wa heye ku berê vî însanê hane berî wî bidine xiristiyaniyetê yan berî wî bidine cihûtiyê yan berî wî bidine mecûsiyetê. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsekî dî de rîwayet dikir ser zimanê Xwedê Teala ku em jê re dibêjin hedîsa qudsî ku Îmamê Muslim rîwayet dike dibê Xwedê Teala dibêjê Ve înnî xeleqtu îbadî hunefaa kullehum Min îbadê xwe însan tev min tev xuliqan ne li ser wê fitreta esas hunefa hunefa bi mena ew kesên ku bi fitreta xwe yî paqij behwermend in bi hebûna Xwedê Teala ve înnehum în etethum şeyatînu fectalethum an dînihim Dibê ku şeytan, dibê ku perdek, dibê ku hacizek, dibê ku mani'ek werê berî vî însanê hana bidê rengekî dî ji wê îmana hana. Dêmek, merîfeta Xwedê Teala di fitreta însan de tê naskirin. Lê ew îmana hana li ser însan wacib nabê û kufur li ser însan heram nabê îlla wextê ku şer'e werê, îlla wextê ku pêxember dakevê, îlla wextê ku rîsaletek dakevê. Ji ber vê yekê wextê ku şer'e daket, wextê ku rîsaletek daket, mesela xêr û guneha, mesela ceza û îqabê, Wextê ku pêxember dadikevin hênganê Xwedê Teala muhaseba ebdê xwe dike. Ji ber vê yekê Xwedê Teala di ayeta xwe yê Qur'ana pîroz de ji me re daye diyarkirin, Wa ma kunna mu'ezzibîne hetta neb'ese resûla. Em kesî nadine ezabdan heta ku em pêxemberekî jê re bişiyênin, rîsalet bi rengekî durist bigihê de. Ji ber vê yekê eger însanek berî ku pêxember jê re werê yan jî eger de'wa pêxemberekî jê re çû bi rengekî muşeweh, bi rengekî nedurist, bi rengekî nerast, ev însanê hane em ji wan re dibêjin ehlul fetre. Normal gotina ehlul fetre ji wan kesa re ye ew ê ku di nabeyna dema Hezretê Îsa û Hezretê Muhammed in aleyhimusselatu wesselam. Lê ev mustelehê hana berdewam dike heta li ser wan kesê ku îman bi rengekî yan jî de'we, rîsale, mesaca Îslamê bi rengekî muşeweh, bi rengekî xelet bigihê wan kesa. Ji ber vê yekê mezhebê ehlê sunnet û cemaet ku mezhebê eş'eriya ye, mezhebê ehlê hedîs e ji bilî mezhebê maturîdî ye ku li ser me ferz dikir ku gerek di riya aqil de em behwermend bin û eger Xwedê Teala pêxember ji me re neşiyandin û di riya aqil de me îtîraf bi hebûna Xwedê Teala nekir em gunehkar dibin. Lê mezhebê dî, mezhebê Ehlul Hedîs, mezhebê Ehlê Eş'eriye ew mezhebê ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dê diyarkirin ku bi fitreta xwe tu Xwedê nas dikî. Ew fitret wextê ku selîm bê aqil hebê gerek îtîraf hebê, gerek ne xafil be ji Xwedê Teala. Lê wextê ku aqil nebê tu mezûr î, tu ne xudanê mukellef î, tu ne xudanê hîsab î. Lê mesela xêr û guneha, mesela helal û heram, mesela ku tu ceza bistênê û mesela ku tu îqab bistênê li ser wê îmanê, ewna girêdayî ye heta ku rîsalet werê. Ewna girêdayî ye heta ku pêxember were. Çima? Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re da diyarkirin, Wa ma kunna mu'ezzibîne hetta neb'ese resûla. Em kesî nadine ezabdan heta ku em mesajê xwe bigihêne we bi rengekî durist, heta ku pêxemberê me were ji we re bêjê bê daxwaza Xweda çi ye, muradê Xwedê Teala çi ye. Ji ber vê yekê min ji we re got, Ew kesê ku de'we negihayê de yan jî gihayê de bi rengekî nerast, bi rengekî nedurist, bi rengekî muşeweh di eqîda me de em dibêjin ev însanê hana ji ehlê fetre ye. Ehlê fetre di elaqetê dunyayê de em teamulê pê re dikin teamula kesekî nemusulman. Ji ber ku îman neaniye. Madam îman neaniye di elaqatê me yî dunyayê de, di ehkamê dunyayê de, di meselê limêjê de, di meselê zewacê de, di meselê wefatê de, di meselê defnê de em teamulê pê re dikin wek însanekî ne musulman. Lê roja qiyametê çawa ku re'ya racih heye ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re daye diyarkirin ku ev însanê hana madam de'we negihayê de yan jî gihayê de bi rengekî şaşî, xeletî, nerast, dibê roja qiyametê Xwedê Teala wî îmtîhan dike. Eger ev însanê hana îman anî dibe ji xelkê cinetê û eger dîse jî piştî wê îmtîhanê de îman neanî eva bû ji ehlê agirê cehnemê. Ev gotina ku min ji min were got min ji kû dê anî? Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê çar kes roja qiyametê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjin yehtecûne yewmel qiyame Yehtecûn ku bersiva xwe didin û çima îman neanîne. Dibe reculun asam, mirovekî ker, lal. Ev navê bersiva xwe bide û ya Rebbî de'we negiha min ji ber ku ez ker bûm, la yesme'u şey'en, min tiştek guhdar nedikir. We reculun ehmeq, ê ehmeq jî wê bêje ya Xweda ez mirovekî di nav xelkê de yanî yanî xelk henekê xwe bi min dikir, xelk pey min diket, xelk kevira pey min diket, ez mirovekî bi rengekî nebaş dihatime xuyakirin. We reculun herim, yekî xitiyar ku dibêje ey Xweda ez mirovekî xitiyar bûm, min nikarîbû ku ez dawê fêm bikim, aqilê min tehemul nedikir, aqilê min qebûl nedikir. Ji bilî van her sê kesa yek ji ê çara ew ê ku me ku dawê vê ce negihayê de. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Feyub'ethu lehu resûl, roja qiyametê Xwedê Teala pêxemberekî jê re dişiyênê, melaîketekî, însanekî, pêxember jê re dişiyênê, feyu'xezu bihi el-mewasîq, wê jê re dê xuyakirin, wê dê diyarkirin, eqîdê bi behweriyê jê dê diyarkirin. Eger soz û peyman jê stand, dibê ji wa re dibêjin dibê xwe bavêje agir. Dibê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Wellezî nefsu Muhemmedin biyedih lew dexelûha lekanet eleyhim berden we selama. Dibê roja qiyametê Xwedê Teala wa dixe îmtîhanê de. Eger biya Xwedê Teala kirin, Xwedê Teala ji wa re bêje xwe bavêjne agir. Eger xwe avêtin, dibê ew agirê hana wê li ser wana ceme dibê, çawa ku li ser Hezretê Îbrahîm berden we selama bê û wê îtîbar bin ji xelkê îmanê û ji xelkê cinetê. Ev di muameletê roja qiyametê de lê di dinyayê de muamele mirovekî ne musulman wê pêre ê kirin. Seydayê Ehmedê Xanî jî berdewam dike, dibê mirovê nizanê delîlan durist, dibêjin bi teqlîdê îman durist. Teqlîd Normal jê re tê gotin ew tiştê ku li derdora sikurê tê girandin. Ewa ku em jê re dibêjin yanî bi zimanê me yê kurmancî em dê gerdenî. Gerdenî ew tiştê ku qîlade ye bi zimanê erebî ku li derdora sikurê tê badan. Teqlîd bi vê mena xwe yê îstilahî jî tê gotin yan jî mena ku jê tê xwestin wextê ku tu bidê dûv însanekî Bêyî got fêm bike ev însanê ha çima vî karê ha dike. Yanî tu bidê dû însanekî got nizanibe delîlî wîna çi ne. Bi rengekî got ev însanê ha na weke tiştekî li derdora sukra te gerandiye got li dûv wîna dimeşê. Fe di îstîlahê de teqlîd ew e qebûla gotina yan jî emelê mirovekî ne hucce. Tu nizanî delîla wî çi ye. Wextê ku em bêjin mirovekî ne hucce meqseda me pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku însanekî da dûv pêxember eleyhî selatû weselam ev ji vî re nayê gotin muqelled. Eva vî daye dûv riya rast, vî daye dûv delîlê. Fe însanekî ku da dûv pêxember eleyhî selatû weselam jê re nayê gotin muqelled. Lê ji bilî pêxember eleyhî selatû weselam mirovekî ku bidê dûv hineke bêyî ku zanibê çima delîlê wî di filan meselê de çi ye jê re tê gotin muqelled. Kesê muqelled jî sê qism in. Qismek heye ku dikarê gotinê bêjî, fikrê bêjî û delîla jî bi rengekî rast, bi rengekî tefsîlî bidê xuyakirin. Û evna exlebê wa kêm in, yanî belkî exlebê wana wan kesên ku mutexesis in di ilmê eqaide de. Qismê diduwe ku ew însanê ku delîla bi rengekî tefsîlî nizanê lê bi rengê îcmalî nas dikê. Ev jî jêr nayê gotin muqelled. Yanî wek nimûne însanek heye dibêjê ma tu behwermendî ku Xweda heye? Dibê a. Çima Xweda heye? Dibê ji ber ku ev kewnê hana hadith e. Û her hadisekî jî muhdisekî wê heye. Û ev madam muhdisekî wê heye dêmek sani heye. Û madam muhdise ji ber ku cewher û erad e. Ne mirovekî muqeddîmata ber dê ber hevdû heta ku netîcekê jê derdixê. Ha ev na mirovekî bi tefsîlê edilla nas dike. Ev jê re nayê gotin muqelled. Ê di dua ku delîla nas dike bi rengekî îcmalî tu jê sual dike tu dibê ma Xwedê heye dibê a Xwedê heye. Çawa Xwedê heye? Ya bê xwe li dinyayê meyze bike. Dinyayê meyze bike ama got jê suala bike tu berdewam bike belkî nikarê bersiva te bidê. Ez vî re jî nayê gotin muqelled. Muqelled kî ye? Muqelled ew ê ku daye dûv yekî û nizanê ka delîlî wî na çi ne yanî bi çi rengî ye li got dê dûv wî ne. Ha ev na Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dê diyarkirin û ev esê ev însanê ku esasen delîla bi rengekî durist nazanê dibêjin bi teqlîdê îman durist dibêjin îmana wî na durist e tevlo ku mezahibên dî hene mezhebê mu'tezilî ye îmana vî kesî qebûl nakin. Mezhebekî dî heye dibê mu'min e lê gunehkar e. Lê mezhebê ku em li ser in got bê ev însanê hena mu'min e yanî jê nayê xwestin ew rengî hay bi rengê tefsîlî bidê xuyakirin. Wekî nimûne ku ez bidime diyarkirin ku ev meseleha bi rengekî wilo baş bê fêmkirin ku ez bêjim meselen em ê derkevne ji Diyarbekirê herime Batmanê. Ez rê nas nakim, ji te sual dikim ez ez dixwazim herime Batmanê tu dibê ez rê nas dikim bide dûv min, seyara xwe bide dûv min. Ez didime dûv te, tu bi ku de diçî ez nizanim, tu çap diçî, tu rast diçî ez nizanim. Min daye dûv te ez rê nas nakim, dibê ku ez bigime Batmanê û dibê ku berê min li Qamişlo jî derkevê. Min daye dûv te, ha ev ne rengekî jê re tê gotin muqellid. Qismê di dû e, ez te re dibêjim ez riya Batmanê nas nakim, tu dibê bide dûv min. Ku em di du me dûv te, ez dibînim lewhe hene dibêjê min Batman. Yan jî mesela ez dibêjim Batman li Bareş e û berê me li Subihî derketiye dibêjim tavik di wecihê min de ye, ez bi dêmek riya me rast e. Ev na bi rengê tefsîlî rê nas nakî. Lê jê re dê xuyakirin ku ez dikarim li ser riya rast bim. Hev jê re nayê gotin muqelled. Yekî sisiya heye ku rê baş nas dike, riya Batmanê xweşik nas dike. Lê tevlî wê jî ew du heval dane dûv hevdu, didê dûv hevalê xwe. Fehev her sê rengê ha hene, Seydayê Ehmedê Xanî ji me re da diyarkirin ku ew kesê ku muqellid e, dibêjin bi îmanê teqlîd durist. Di wextê ezabê Xwedê kit nuzûl, li ser kafiran nîne îman qebûl. Wextê ku Xwedê Teala ezabê xwe daxist, ji ber ku deriyê tewbê vekiriye, derwê deriyê îmanê vekiriye, kengî bê mirov mu'min bê, heqî wî heye û rê heye ku mu'min bê. Lê wextê ku ezabê Xwedê Teala daket, hinganê îman nayê qebûlkirin. Ezabê Xwedê Teala jî bi di renga tê naskirin. Ezabê xas heye, û ezabê am heye. Ezabê xas ku li ser her însanî heye ku mesela roja mirina wî ye. Roja mirina wî na ku hat ev qiyameta wî ye, ev ezabê wî ê xas e bi taybet. Wextê ku mirin hat îmana wî nema tê qebûlkirin. Delîlê wê çi ye? Delîlê wê ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Weleyset et-tewbetu lillezîne ye'melûne es-seyyi'at Hatta îza hadara ahadahumul mewtu qale înnî tubtul an. Ev ji wan kesa yanî nayê qebûlkirin. Qismê di dua wextê ku ezabekî bi giştî Xwedê Teala ji civakekê re daxê, ji bajarekî re, ji gundekî re, ji netewekê re ku Xwedê Teala daxê, wextê ku ezab daket xelk dibînin ezabê Xwedê Teala daket, hênganê bêjê ez mu'min im eşhedû en la îlahe îllallah, hênganê jî îman nayê qebûlkirin. Delîlê wê çi ye? Delîlê wê jî ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê felemma ra'ew be'sena demê ku ezab be'sena yanî ezabê me wextê ku ezabê me dîtin felemma ra'ew be'sena qalû amenna billahi wehdih we keferna bima kunna bihi muşrikîn dibê me îman anî bi Xweda û em kufrê tênin bi her tiştekî dî ji xeyra Xwedê felem yeku yenfe'uhum îmanuhum lemma ra'ew be'sena Sunnetallahi lletî qed xelet fî îbadih we xesire hunalikel kafirûn. Ezab ew îmana wana nayê qebûlkirin. Mîsalekî emelî li ser vê mesela hane Fîrewn. Fîrewn wextê ku Xwedê Teala. Yanî mirina wî jî anî û ezabê giştî jî ji ser anî, îman anî lê îmana wî neha nehate qebûlkirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wecawezna bibenî Îsraîlel behre feetbe'ehum fir'ewnu we cunuduhu begyen we udwana hetta îza edrekehul xerequ qale amentu ennehu la îlahe illellezî amenet bihî benû Îsraîl we ene minel muslimîn al-ane we qed aseyte min qeblu we kunte minel mufsidîn. Wextê ku av ber xwe dît li hî rabû, ku li ser wî na ku meyze kir wê ê fetisandin, ku min îman aniye bi wî Xwedayê ku Benî Îsraîl îman pê anîne û ez ji musulmana me. Xwedê lê vegiran niha piştî ku ezab daket û tu vê qasî te mecala te hebû fe îman hinganê nayê qebûlkirin. Nuqteke dî jî Seydayê Ehmedê Xanî didê diyarkirin, dibê ji bo asiyan nîne tewbe rucû, Kesê ku mu'min bê vêce ew destpêkê de me behsa kesekî kafir kir ku îmana wî ne ne qebûl e wextê ku ezab dakevê. Niha vêce Seydayê Ehmedê Xanî behsa mirovekî mu'min dikê ku gunehkar e dikevê mesiyeta de dibê ji vî însanî re jî evê mu'min ji bo asiya nîne tewbe rucû tewbe li gor Xwedayê xwe vegerê, rucû jî bi mena gor Xwedayê xwe vegerê her du bi yek menê ne. Ji bo van kesên asiye Tewbe û rucû nîne ji wextê ku roj tê ji mexrib tulû, roja ku mexreb yanî roj ji mexribê derdikeve ji baxerbê derdikeve hînganê tewba însan jî nayê qebûlkirin. Delîlê wê çi ye? Delîlê wê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Muslîm rîwayet dike dibêje, Inna Allaha yebsutu yedehu billeyl liyetûbe musî'un nehar ve yebsutu yedehu binnehari liyetûbe musî'ul leyli hetta tetlu'eş-şemsu min mexribiha. Wextê ku yanî Xwedê Teala her şev destê xwe dirêj dike ji bo xatirê gunehkarê rojê tobe bikin û bi roj jî ji bo xatirê gunehkarê bi şev jî tobe bikin, ev berdewam e heta ku tav derkeve ji baxerb. Wextê ku tav derket ji baxerb tobe nema tê qebûlkirin. Hedîsekî dî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, La tenqeti'u tewbetu hetta tenqeti'el hicre we la tenqeti'ul hicretu hetta tetlu'eş-şemsu min mexribiha. Bi vî rengî em gihana dersa îro, me bi ecele jî min got û min bi kurtayî jî got, ji ber ku îro bernamekî me heye li ser mesela Îsra û Mi'racê, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku xêr û bereket û zanebûnê bixe van dersa de, heta çarşembekî dî jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.